Dem baş guhdarên Hêvî FM û silav û rêz, ez Emel Elî ez ê xelekek nû ji koşeya Etîkêt pêşkêşî we bikim. Guhdarên me yên hêja, wek em dizanin em di meha Remezana pîroz de ne û dibe Çawa mirov têkiliyê bi mirovan re bike, her wiha êtîketa mêvandariyê di meha Remezana pîroz de û pêşwazîkirina mêvana dibe çawe bê? Ev pirs em ê bersiva wan bidin di mijara me ya îro de. Guhdarên hêja Bila timî li bîra we bê ku meha Remezanê ne tenê meha rojiyan û îbadetê ye, lê baştirîn meh e ku mirov şêweyên baş û rêzgirtî ji têkilî û danûstandin bi mirovan re bi kar bînê. Guhdarên me û tevlê ku tu kesek ne bi rojî bî, gerek e timî tu rêzgirtina rojiyê bigirî û rêzgirtina kesên derdora xwe yên bi rojî ku tu pêşiya wan xwarinê nexwî û her wiha venexwî. Û derbarê îtîketa mêvandariyê û pêşwazîkirina mêvanan di rojiyê de. Dibe ku tu berê banga melayê mexribê bi nîv demijmêrî tu biçî mala ku tu lê vexwendî ser fitarê, da ku tu dereng negihî û baş e ku tu şîraniyê bi xwe re bibî. Û di heman demê de Dema ku tu maseya xwarinê hazir bikî, biekdîne ku xwarinên sereke di rojiyê de li ser hene, mîna av, esîr, dew, her wiha xurime. Û baş e ku bimînin li alîk dî, ji ber ku we heye yek ji kesên bi rojî wan bixwazê. Û her wiha dibe ku tu xwarinên cuda çêbikî û tu israr nekî li ser mêvanê xwe ku xwarinkî bixwê û jê hez nekê. Giring e odeyek taybet bi cihê limêjê tu amade bikî ji mêvanê xwe re û cilik û cilê limêjê tê de hazir bin. Belê guhdarên me û di dawiyê de di meha Remezana pîroz de eger xwarina te zêde ma, çênabe tu bavêjî ji ber ku xelkê perîşan li derdora her malekî peyda dibin. Û meha Remezana pîroz meha xêrê ye û dilpaqijiyê ye û lêborînê ye li ser tiştên borî û li gorî vê yekê kiryara bike. Belê guhdarên me yên hêja bi vî awayî em gihan dawiya mijara xwe, em bi hêvî ne ku we hin sûde wergirtibin, ta xelekek dî hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.